Hunermendê Sûrî yê gelêrî yê navdar ku bi xwe ji xelkê Serêkaniyê lê Erebên Serêkaniyê ji pêkhateya Ereb e. Omer Silêman li Hewlêrê ye û amadekariya projeyeke nû dike. Projeya wî gelekî cuda ye. Yekem car e wê li Hewlêrê çêbike, wê yekem car e jî li gel komponîst û muzîkjenê Kurd yê navdar Helkewt Zahir kar bike. Berhema wan ya yekem e bi hev re dikin. Dado Murad jî hunermendeke Sûrî ye, di klîbê de dansê dike. Navê stranê jî Sayêr e. Ji aliyê medyakarê Iraqî Nîzar El Faris ve hatiye nivîsandin. Helkewt Zahir jî muzîka wê çêkiriye. Klîp di navbera Hewlêr û Dihokê de tê kişandin û berhema piştre jî wê Omer Silêman duêtekê li gel hunermenda navdar Dîda bike. واني بنسير قبالك ما ودها عيني ترمش أسألك يا ونيس الروح. Hunermendê Sûrî Omer Silêman amadekariyên ragihandina straneke nû li Herêma Kurdistanê dike. Yekem car e Omer Silêman stranekî li vir amade dike. Stran bi hevbeşî li gel ragihandkarê Iraqî Nîzar El Faris e ku gotinên stranê yên wî bi xwe ne û semakareke Sûrî jî li gel wan e, di navbera Hewlêr û Dihokê de hatiye wênekirin û wê îro were weşan. اول شي هذا العمل مميز لانه انا واستاذ نزار. Ev karekê taybet e ji ber ku bo yekem car helbest di straneke min de heye. Her wiha gotin û awazên vê stranê jî gelekî cuda ne ji stranên min yên din. التقيت معه وعملت معه حوار تلفزيوني كان ضيف برنامجي بعدين اجت Mêvanê bernameyê min bû piştî bername bi dawî hat bîrokeya amadekirina straneke hevbeş li aliyê min dirust bû. Di vê stranê de ez ê helbestê bibêjim û semakarek li gel me heye. Stran ji awazên Ehmed Cewzî û deranîna Kemal Alosî ye. Bi rastî ev klîbeke cuda ye bo min, ji ber ku hemû navên ku tê de beşdar navên mezin in. Ez jî wek semakarekî beşdar bûm. Strana Sayir yekem strana wî ye li Herêma Kurdistanê lê biryar e di demekî nîzîk de li gel sazvan Helkewt Zahîr jî projeyek hebe û piştre Diyokî li gel hunermenda Kurd Dîna jî bikin. قسەمان لەسەر جۆری تێکستەکە کردووە کە کاک نزار فارس دەینووسێ، ستایلێکی تایبەتە کە لەو هونەرمەند بڵێن عومەر سلێمانەوە نزیکە، بەو شێوەیە دەبێت کە قبوڵی ئەو لە ستایلی ئەوە نزیک بێ، بەڵام هێشتا تەنها بەشی تەنفیزی مۆسیقا و دەنگۆوانە عەرەبی عەرەبی زیاتر مومکینە هەوڵ دەین بەشی کوردیشی تێدا بێ مومکینە هەوڵ بدەین هەوڵ بدەین. بۆ خەونی لەدایکبوونی دوێتێک لەم جۆرە بێ بیرکردنەوە هەبێ و دانیشتنێکی ئەوێ لەگەڵ ئەوەیشا لەگەڵ مامۆستا هەڵکەوت ئەکید ڕێکەکەوین ئەگەر خوا تەمەن با و قەرار وابێ کە من دوێتێکم هەبێ لەگەڵ ئوستاز عومەر کە خەونی منە ئەوە بە خۆشحاڵیەوە ئەکید خۆم ئاماداکەم و ئیشەڵڵا ئەگەر خوا تەمەن با لە ئایندەیەکی نزیکا زۆر سوپرایزە بینن. هونەرمەند عومەر سلێمان ji dayik bûye sala 1966 an e li bajarê Serêkaniyê li parêzgeha Hesekê ye û yekem strana wî li sala 1994 an hatiye belavkirin û û stranên wekû Xetaba, Nûra, Wernê Wernê sedema serkeftina wî bû. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.